Li gel hatina werzê zivistanê û sermaya li sinûrê parêzgeha Dihok rêja pêdana kareba niştimanî jî kêm dibit û vê yekê jî hawlatî û xwedankar li Dihok dilgiran kirîne û dibêjin zêdebarî kêmiya kareba niştimanî biha jî li ser wan girantir lê hatiye. Kareb geleka bêserober bû. Çend sal e di wextê dê bite serê zistanê dibêje em di karebê çêkeyn. Di her ew kare her ew kareb jî bitin kareb çênabitin û zexteka ser hawlatiya ne gaz e ne kareb e. Xwedê harî kar bitin. Kareb geleka bêserober e yanî ji hedî derketiya bêserober e. Ew jî çine li giraniya karebê jî. Yanî ez di behsa xwe ke mesele pê ev e kare dikana min e heyvê bayê bayê 60 70 hezara kareba ama têt. Pa û ya malê de jî ser wê 60 70 hezar yanî ev fî çend lê hat? Ev e 150 hezar 170 hezara bes ez heqê karebê didem. Yanî kareba ma ya sîkê de mesela dibêjim behsa ya sîkê ke ya malê de fî du ya am jî ya fî du lê têtin. Û pavê cama jî bêjin hikmet e û ma nêvêt hikmet li ser me vê karebê erzan ke da em jî şin ew îdiya xwe tê de bikeyn. Yanî mesele bêjim dikana min ne wesa hinda mezin e ku ne mesele pêş hediya derketiye ku ev meblexê para tê ne. Yanî mesebata wê geleka kêm e. Rêveberê Giştî yê Kareba Duhok jî hokarên kêmiya karebê li vî werzê didate diyarkirin. Rast e, demêjimê dana saetê dike herê bê kêmtir lê hatîne. Çimkî gelek egerê serekî hene. Êk şiwana eva werzê zistanê derket. Daxwaza hewlatiya serkî herê bîya zêde bûy. Rêje ew rêje bi me têtiya tewlîdê nefsê rêje ye. Nika teqrîben nêzîkî 500 mega bo me tên û serfiyatê di xelkî gihişte teqrîben 1000, 1100 mega. Ber hin demijmê dane saetê di kehrebê kêmtir lê hatîne. Ev e eger e. Egerê duê jî berî du sê rojeka kehreb ne li Duhokê bi tenê seraserê Kurdistanê ber egerê teknîkê li Hevlêrê û Yekêtî Tewlîdê Sexbêriyê û Arîşe hebû be hindê çek du rojeka kehreb çek lawaz bû. Hewlatiyên Duhok wê yekê jî dene xuya kirin eger gaza spî bi ser xelkê de nehête dabeşkirin û birîna dara jî qedexe bit û rewşa karebê jî vî şêweyî bit, dê zivistana wan çawa derbas bit, lewra jî daxwaz dikin çareyek bi wan hebit. Şirvan Xidir Kurdsat News, Duhok.